bihîstiye dibêjin filan kes perê xwe dişo. Ma pere jî weke cilan tê şuştin? Îro em ê perdê li ser yek ji fêlên mezin ên cîhanê rakin. Xeyal bike yekî bi navê Keko heye. Keko biriyên neqanûnî weke dizî, firotina madeyên qedexe, qaçaxî an bertîlan pereyekî pir zêde qezenc dike. Ê derdê Keko çi ye? Nikare pê biçe xaniyekî an otomobîlekî bikire. Ma wê xelk û dewlet nebêjin, Keko can, ev aş bi kîjan avê digere? Te ev hemû pere ji ku anî? Lewma dibe ew vî pereyî paqij bike. Çawa? Bi sê fêlan. Fêla yekem, belav bike. Bo nimûne milyonek dolarê Keko ji qaçaxiyê heye û nikare hemû bi hev re bixe ser hesabê xwe yê bankê. Çi dike? Pereyê xwe belav dike. Hinekî dide vî pismamî, hinekî dide wî cîranî, her yek ji wan parekî biçûk dixin ser hesabê xwe yê bankê bêyî ku çavê kesî bibîne. Fêla duyemîn şopê winda bike. Piştî ku pere ketin bankeyan divê şopa wan winda bike. Heta ku kes nizanbe ser û binê wê çi ye. Mîna derziyê di nava kayê de winda bike. Ji vî hesabî dişine wî hesabî, ji wî welatî dişine welatekî din. Heta ku heft aqil jî nikaribin serî jê derxînin. Fêla sêyemîn û ya dawî dibe axe. Ew pereyê ku hat belavkirin û şopa wê winda bû, divê weke pereyekî qanûnî vegere destê Keko. Şirketekê li dervayî welat vedike û ew pere li ser navê wê şirketê roj bi roj dikeve ser hesabê Kekoyê şexsî. Dikare pê bibe xwedî koşk û xulam û kes jê napirse ji ku. Wiha ew pere paqij dibe û vedigere berîka wî. Kekoyê reben dibe axe. Spîkirina pereyan Ne tenê fêlbaziya kekoyan e. Ew weke ava gemar ye di bin erdê de diherike. Zû an dereng kaniya paqijî pîs dike. Ev tenê yek ji rûyên tarî ên spîkirina pereyan.